لتركيا بيكو نرينين عبد الله أوجلان وشانديا دم بارتيا ورنجرتن أردوغان تعليمات داغو قانونك ياساي لغور خوا درخينن بشتي في داخوانيه و نقاشن دمشن هفسروكاتيا كونسيا ريفبر كوما جواكن كردستان كجكا بداخوانيه كي برسف دا آخافتنين أردوغان كجكا ده داخوانيه خدا بالكشان سر روشا دا مزرينري بككي عبد الله أوجلان او دیار کر گو نتفگراوان نجی عبدالله اوجلان فرض کرنی قبول نکن. Bununla bütünleşme için Di derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de nîqaşên derxistina yasayan berdewam dike. Herî dawî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan daxaftineke xwe de diyar kiribû ku dê yasa di demek nêz de werin derxistin. Li gel van nirxandinan hin dezgehên ragihandinê yên Tirkiye diyar kirin ku wê Abdullah Öcalan û serkirdeyên PKK ji vê qanûnê sût wernegrin. Hevserokatiya Konseya Rêvebira Koma Civakên Kurdistanê bi daxuyaniyeke nivîskî bersiv da nîqaşên derbarê mijarê. KCK di daxuyaniyê de li ser qanûna çarçûve û pêvajoya aştî û civaka demokratîk ev tiştgotin. Ev demeke di navaraya giştî û çapemeniya Tirkiyeyê de nîqaş li ser qanûna çarçûveyê tê kirin. Di çapemeniyê de nirxandinên welê têne bilêvkirin ku ti eleqeya xwe projeya aştî û civaka demokratîk arê ber aponîne. Her wiha berova jî wê ne. Piştî hevdîtina 24 Gulanê pêşîniyarên Korêber Apo pêşkêş kir wê ji aliyê hikûmetê ve bihata nirxandin. Ev nirxandin wê ji rêber Apo re bihata ragihandin û encamê wê jî ji tevgera me re bihata ragihandin. Lê belê heta niha ev prosedûr nemeşiya ye. Hevserokatiya Konseya Rêvebira Koma Civakên Kurdistanê di berdewamiya daxuyaniya xwe de an ziman ku piskirîk ne tenê çekdanîne û ha got. Tevgera me ya azadiyê tenê qanûn û gavên hevgirtî û yekpare wê li ber çavan bigire. Naxwenêzîkatiya beşek wê bê beşek wê neyê nabe. Pirsgirêk ne tenê çekdanîna şervanan e. Bêguman helwesta li dijî şervan û rêveberên vê tevgerê jî yek e. Nîşandana nêzîkatiyeke cuda wê bibe sabotekirina vê pêvajoyê. KCK di dawiya daxuyaniya xwe de li ser nêzîkatiyên dewleta Tirkiye got. Ne rêber Apo ne jî tevgera me ya azadiyê emrî waqîyekê qebûl dike. Bi gotina me qanûn derxist qebûl nakin nirxandin û ferzkirina polîtîkaya şerê taybet wê bibe nêzîkatiyeke dûrî aqil e. Wê bibe dewamkirina wan polîtîkayan ku 100 salên encamê bixwe nîne û gelê Kurd û Tirkiye ji hev qut dike. Lewma di nêzîkatiya li rêber Apo û di nêzîkatiya li tevgera me ya azadiyê de divê cidî û bi berpirsyara nebe. Di vê raya giştî demokratîk û gelê me li hemberî nêzîkatiyên ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk sabote bikin hişyar bin.